49 futbolîstên ciwan yê ji aliyê Akademiya Futbolê ya Amedsporê ve ji bo binesaziya tîma Kesk û Sor ji 17 bajaran hatibûn hilbijartin, li tesîsên Şêxmûs Özer yekem rahênana xwe kirin. Akademiya Futbolê ya Amedsporê li 17 bajaran di 40 rojan de di nav nêzîkî 10,000 futbolîstên nû ciwan de 49 futbolîstên jîr û Jêhatî neqandine ku ew niha di kampekî pênc rojî de ne. Piştî vî kampê yê ji nav wan jî neqandinek were kirin, ew futbolîstên mayî jî yê ji bo pêşeroja Amedsporê têbikoşin. Rahênana futbolîstên nûciwan di bin çavdêriya Koordînatorê Binesaziya Tîma Kesk û Sor Sertaç Küçükbayrak û rahênerên beşên cuda yên kulûbê de hat kirin. İşte Viranşehirli Deniz Ündav'ı görüyoruz, seyrediyoruz. Em Denîz Undavê ji Wêranşehra Rihayê temaşa dikin li Almanyayê. Weke Denîz gelek jêhatiyên me hene lê dema em xwe negihînin wan jêhatiyan ew winda dibin, diçin. Divê em xwe bigihînin wan, mîsyoneke wiha ya Amedsporê heye ku xwe bigihîne wan. Divê Amedspor here û li gundekî Farqînê jî xwe bigihîne wan zarokekî serkeftî. Li herêma me li ku derê zarokên serkeftî hebe divê em wan bibînin. Di heyama pênc rojan ya kampê de li gel geşedana fîzîkî, teknîkî û taktîkî ya futbolîstan dê li ser geşedana wan a civakî û takekesî jî xebatên taybet werin kirin. Çima Cizîrê, çima Wanê, çima Cilemêrgê, çima Dêrsimê, çima Amedê û wek Messi, wek Ronaldinho, wek bêjin Ronaldo, çima Zarokê me jî weta nederkevin ser nekewan û li dinyayê hemî nedin nasê yanî wekî Deniz Unda vê gav ser ketiye. Futbolîstên neqandî ku temenê wan di navbera 14 û 17 de ne jî ji bo bikevin çavên rahêneran bi kelecan û bi xeyalên mezin yên ji bo pêşerojê hunera xwe ya futbolê nîşan dan. Ez ji Lemerî hatim. Amedspor kulûbeka gela mezin e. Ez gulê bûm. Xeyala te çi ye Aras di Amedsporê de? Tu dixwazî xwe li ku bibînî? Bibî weke futbolîstekî weke kê? Ez dixwazim seçim ji altyapıya Amedê wedra seçim ji me a taqimê. A taqimê re jî tiştê gela lav bikin. Çina taqimê gela mezin. Şampiyonlar Lîgê te nezanê avê. Ez ji Mêrdînê hatim. Navê min Hesen e, soyadê min Quzû ye. Ez dixwazim ana hedefê min ez têkevim altyapıya Amedsporê. Ez ji bo werê hatime. Hedefê min ana ew e. Hestê te çi ne? Tu gelek kêfxweş bûyî? Wele ez gelek kêfxweş bûm çunkî Amedspor taximekî pir mezin e, pir xweş e. Navê min Sîmar e, soyadê min Bulun e. Ez ji Mêrdîn Sebînê hatime. Xeyala min Amedspor bû. Çêbû înşallah em ê bi ser kevin. Amedspora ku li aliyek haziriya Lîga Super dike, li hêlek din girîngiyek mezin didin binesaziya tîmê ku stêrkên nû bigihînin yarîgehên cîhanê. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Amed.